Bi xêr hatin. Ev e hizrek bû ku ji rêkxirawa Evîn Dilovanî bi giyanevera ku hatî pêşkêşê Serokatiya Bajarvaniya Duhokê kirî. Me jî fer dît bû ev cihê şolejê Serokatiya Bajarvaniya Duhokê wekî ev parka nûke em nav da. Ciha bû destnîşan keyin. Merem ji vê çalakiyê ew e cihê dabînkirina xwarinê û vexwarinê bo kitka pişîka ku havînê em zanîn hemî giyanewer lawazê dibîtin. Şîna xelkekî bi rehm e yanî xwarinê dete ber evî giyanewerî lê me cihê bû dabîn kirî ku cih jî pîs nebîtin û ava wê û ew xwarina hişik tinê ku çêdibîtin îstîmal kin. Û înşallah dê berdewam bîn bo 25 cihan e carê prose ku destpêk wisa ye. Heke me dît ya baş bîtin înşallah dê harîkar bîn gel vê rêxrawê û dê proseya berdewam bîtin. Çi cure xwarinekê ye? Belê xwarina hişkê ya pişîka ez bawer dikim hemî zanin ku gînîkê tu kîlo, du kîlo, sê kîloyê teyîn. Û av her wekî ava av e yanî ava tebîî ye. Çiyê bêtin jî yanî me eva danayî bo her xêrxwazekê bêtin xwarinê bo dabîn ketin çikî fikre jî em ji destpêkê xwarinê piştî yê xêrxwazê bajêrî. Belê xelkek heke her çîtin xwarinê bo dan deber dergehan kete xalkekê ev e pîs naketin cihî û kerestekê taze hatiye çêkirin.